Zarok kezeba dayka xwe ne, ji zarokan şîrîntir tuneye. Ev gotin gelek caran hatiye bihîstin, lê li Rojavayê Kurdistanê dil û kezeba dayikan li ser zarokên wan têne şewtandin, ji ber ku wan ji himbêza dayka wan diravînin, da ku wan tevlî leşkeriya neçar bikin. Ev kiryarên ciwanên şoreşgeriyên bi ser pekekê ve ne, ku di lêdwaneke taybet de dayikek û keça wê hatiye revandin û temenê wê tenê 16 sal e nexwestiye navê wê were eşkerekirin, ji bo Radyoya Rêbaz bi dilekî şewitî behsa keça xwe dike û ji bo parastina jiyana wê Radyoya Rêbaz dengê wê guhertiye ji ber ku ciwanên şoreşger yên bi ser pekekê ve gef lêkirine. Ez fêra dibim ev piştê xwe didim dîwêr bim hoqîzêm warê hoqîzêm warê hoqîzêm warê qîzim latê û min çi derhene min giyora guya qîzê xwe dixwazim bimro dibê qîzê te çiya cî şerefê cî şerefê cî namîsê çima malê me cî çi ye dibê tavaniya bo te gitewînê netike bi mêrkî dê qîzê te cem tevê netike bi mêr dê tayeb akî bi mêr dim nameşe ji mêra ro çûçik e qasê re ji mêra ro nameşe silahê ro dimeşe diftilin dibin tikêne mêrkî dê ew mêra narin de tayeb te çû mêr kirî min çû mêr kirî wî çû mêr kirî qîza me din mêr bişînin şervanê nû ji şervanê nû re dimeşe bes ji زواجê re nameşe qîzê mi dew 60 salî ye ya tereva umrî dew 60 salî ekonomî silahê rokê elbdengî fîşakê dad xwe dikir hemîzê min digot ana wêrim wextê min ji ber herbê redînim digot ana wêrim onê digot ana wêrim êkî çû silahê rokê ji min re sûretê dişînin etê sûretê çi bikim sûret bi cemê qirine sûretê xwe bi cemê qirine sûret kişandine bi xişmê kişandine ekî sûretê çi bikim et dixwazim ev qîzê xwe bibînim xêrixtê ji min nakim me dûr dava minê vîdyoyê xiste sota sûra vêrodan kirim di hebsê dava jî minê biçiye vîdyoya ziyara emma mirov ezê biçîme ser tirbê minê umîdiyê xwe qut kirim derdike min fîşîqê pirdinim piştê xwe didim dîwêr e dimêne ku makîneyê dwarê wê bistîne makîneyê warê bistîne heta hêvartê hêvar dib ez ê dindirka min te eniya ketim hî çi tirbê ezî çi tirbê darî dinim إيه نوكم سبال مبايا سبال مبايا نميري واري فاكي مظلوم عمدي بوكال ردار قس مظلوم عمدي قوت في إيدا وشخصولي نو ماشي خير بقراني نو ماشينن خير تمتيز نوكم برقمي بريدا وشخصولي ما كان الخضوني خو لكن جام خبيلن حتى دو حيصولي اكيد بسولو قيش دون جام خبيلن بس على سيكلا حتى بعمل تمام ببي قبشيني الحربي خير وقتك نبوزل ما تديك ودك خيرا خير ما قتشكونين خير امكي قتشكونين وامكي ويتوني بشاوتنا مقتشكور تقنينن أجام خدرين قاب قتشكونين مزيب فاتسين ما قتشكونين مورتقوانين مكاسك جويني أكوين مارم بد سلاحوتم سلاح جمرة شاندنا سلاحي جندل بارلنغورو دقشي أبوي سلاحي نايمر كرنيا سلاحي واجيش جيو دخوزم اش منظمة دخوزم اش متحدة دخوزم اش أمريكا دخوزم اش جيو قيزة دخوزم تقو دولتانا